Navenda Çand û Hunerê û Tevgera Hîlala Zêrîn ên bajarê Kobanê îro merasîmeke bîranînê ji bo salvegera 34emîn a şehadeta hunermend Gurbet Aydin bi nasnav Mizgîn li dar xist. Di merasîma bîranînê de bi dehan endamên rêxistinên jinan û rêxistinên civaka sivîl û hunermend amade bûn. Di merasîmê de sînevîzyoneke derbarê jiyana Şehîd Mizgîn û rola wê ya di hundirê Kurdî an yî jî yan di hunera Kurdî de hate pêşandan. Li ser navê Tevgera Hîlala Zêrîn a Kobanê Gulîşîn Hiso axivî û anî ziman ku Şehîd Mizgîn roleke xwe ya girîng û bi wate di hunerê de hebû. Ew bi hemû hezkirin û hêvî karê hunerê dikir û bi rihê hunerê azadî ji cîhanê re da nîşandan. Di dawiya merasîmê de Koma Bozan a Navenda Çand û Hunerê ya Kobanê stran pêşkêş kirin. Berî her tiştî salvegera 34emîn ya Şehîd Mizgîn em bi bîr tînin û bejna xwe li hemberî hemû şehîdên hunermend em ditewînin. Di şexsê Şehîd Mizgîn de em hemû şehîdên hunermend em bi bîr tînin û bejna xwe li hemberî wan ditewînin. Wekî tê zanîn em her sal di vê demê de salvegera Şehîd Mizgîn e. Ji ber vê jî tê ser milî me her kesî hunermend bi taybet dervayî bajêr û hundirî bajar, dervî welat û hundirî welat lazim e her kesek xwedîderketin li bîranîna şehîdên hunermend derkevin. Ne bes Şehîd Mizgîn, hemû şehîdên hunermend. Gava ku şehîdên hunermend vê dozê ji xwe re hedef digirin, ji ber vê yekê hertim dilî xwe ji bo azadiyekê lê didin. Em jî ke şanoger û ke hunermendên Kobanê û dervayî Kobanê em dibêjin em ê hertim şopa wan bişopîne. Bi hunerên xwe, bi stranên xwe, bi helbestên xwe, bi şanoyên xwe, bi govendê xwe hetanê em karibin xeyalê wan pêk bînin.